Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 18 Mijdarê 2024 duşem li Brukselê saet 14 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçeyên dawî pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Meclîsa Jinan a DBP'ê rapora atolyeya şerê taybet eşkere kir. Meclîsa Jinan a Partiya Herêmên Demokratîk DBP rapora encama atolyeyên li dijî şerê taybet hevdîtina jinan bi daxuyaniyekê eşkere kir. DBP li avahiya dem Partî ya Çewlîgê civîna çapemeniyê pêk anî. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çîdem Kiliçgün Uçar û rêveberên partiyê, Berdevka Meclîsa Jinan a DBP'ê Bêrîvan Bahçecî, aktîvîstên TJA'yê tevlî daxuyaniyê bûn. Berdevka Meclîsa Jinan a DBP'ê Bêrîvan Bahçecî rapor xwend û got, Em bi 3200 jinan re axifîn. Hemû jinan diyar kirin ku bingeha qeyranan polîtîkayên şerê taybet e. Di dema xebatên atolyeyê de jî me dît ku şerê taybet bingeha hemû pirsgirêkan e. Me dît ku di vê pergalê de kujer tên veşartin, ser kuştinan û qirkirinê tên girtin. Bi propagandayeke dijwar mijar tên guhertin. Bêrîvan Bahçecî got, Piştî sala 2015 an li Kurdistanê destdirêjiya zayendî, hewldanên sîxurtiyê, koçberiya bi darê zorê, xizantiya gel û bikaranîna amûrê hişbir wek perçeyên polîtîkayên şerê taybet hatine zêdekirin. Rejîma yekperest û faşîst li Kurdistanê herî zêde êrîşî nirxê civakî dike û hewl dide ku civaka Kurd dîl bigire. Herî zêde jî jinan dikin armanc û qir dikin. Li hemberî vê pergalê Kurdistanê pêşengiya tekoşînê kir û ev tekoşîn heya niha jî berdewam dike. Dîse jî kiryarên qirêj bi dawî nebûne. Desthilatdariya ku hewl dide li ser dagirkeriyê bi şerê qirêj hebûna xwe bidomîne, di êrîşên tunekirinê de sînoran nas nake. Weke jinên TJA bi pêşengiya Meclîsa Jinên DBP bi xebat û atolyeyên xwe yên li navçe û navenda bajaran û li qadên herêmî me li her qadên jiyanê rastiya polîtîkayên şerê taybet bi gelê xwe re bi jinan re parve kir. Di raporê de rêbazên şerê taybet jî di bin 21 xalan de hatin rêzkirin û dibêje, Li hemberî van kiryarên ku di encama şerê qirêj de derketin olê, divê avakirina modernîteya demokratîk misoger bibe. Ev sîstem rê li ber cihêkariya bloka faşîst bigre. Divê hemû civak li dijî siyaseta xizaniyê ku tê xwestin civakê dîl bigirin, bi taybetî cîwan, jin, karker û kedkar bi civaka Kurd re bibin yek û tekoşîna xwe dijwar bikin. Ev yek rêzî wê operasyonên derûnî û propagandaya derew û xapandinê jî berteref bike. Di heman demê de civak wê bi yekitiya xwe û guhertina demokratîk wê derfetên aboriya xwe baş bike. Hem rê li ber koçberiyê bigre û hem wê tundî û zilmê berteref bike. Li Kobanê bi minasebeta 25 Mijdarê civîn hat lidarxistin. Li dijî tundiya li jinê li Kobanê bi pêşengiya Kongra Star civînek hat lidarxistin. Civîna ku gelek jin û mêr tevlê bûn bi du beşan hate lidarxistin. Civîn ji aliyê Rêveberiya Hevseroka Meclîsê PYD ya Kantona Firatê Bozan Xelîl û Mamosteya Zanîngeha Kobanê Firyaz Berkel ve hat birêvebirin. Firyaz Berkel li ser rola jinê ya di nava civakê de û dîroka 25 Mijdarê nirxand. Di heman demê de qala berxwedana jinan a di nava şoreşa Rojava de kir. Di beşa duyemîn a civînê de jî Hevserokê Meclîsa PYD ya Kantona Firatê Bozan Xelîl nirxandin kir û bal kişand ser van xalan. Mêr du caran kole ye. Koleyê dewletê ye, koleyê civakê ye. Lê jinê êdî ev hêza koletiyê şikandiye. Di dawiya civînê de Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido şanoyek pêşkêş kir. Civîn bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Her 25 Mijdarê mêr li Rojavayê Kurdistanê li hemberî şîdetê dimeşin. Îro jî li bajarê Qamişlo bi sedan mêr di asta wan de di destê wan de pankarta Bes e ji kuştina jinê re Jin Jiyan Azadî meşiyan. Li hemberî pergala kujer helwesta xwe wekî civaka Rojava anîn ziman. Meş bi pêşengiya Kongra Star di çarçoveya çalakiyên 25 Mijdarê Roja Tekoşîna li dijî şîdeta li ser jinê pêk hat. Meşa ji çerxerêya Osman Sebrî dest pê kir heta çerxerêya Şehîd Rûbar dewam kir. Di çerxerêya Şehîd Rûbar daxuyanî hat dayîn. Li ser navê Kongra Star Cewahîr Osman axifî bal kişand ser fikir, felsefe û paradigmaya Rêber Apo ya azadîxwaziya jinê. Cewahîr Osman da zanîn bi avakirina civakeke azad û mêrê azad wê şîdet ji holê rabe. Qebûlkirina we ji bo tondeya ser jinê xwe îro hûn têr li halê. Yek û Rêber Apo gotî, Ez ê mêrê Kurd, mêrê civakê bikim mêrekî azad, mêrekî ku rastiya jinê fêm bike û jinê nas bike. Kongra Star di heme tekoşîn û çalakiyê me de ji bo danînaskirina li beramberî şidetê, dijî tundiyê, dijî hişmendiya tundî li ser şexsê jin û di şexsê jin de jî ser civakan, em jî bi navê we tev da şermezar dikin. Mêrê azadî yê ku Rêber Apo behs dike û mêrê ku jina azad pê bawer e heta dawî ew mêrê ku karibe. Jinên Wanî, Kolan bi ewle nînin, çima faîl nayên cezakirin? Jinên Wanî bi mebesta 25 Mijdarê daxuyaniyek dan û gotin, Piştî betalkirina Peymana Stenbolê tu dever, mal û kolan ji bo jinan ewle nînin. Jina bi navê Sevda Kaya got ku ne ew bi tenê hemû jin ji ber canê xwe bifikar in. Em dixwazin ku tedbîr bên girtin. Her roj herî kêm çar jin tên kuştin. Ev welat kirin goristana jinan, lewma divê Peymana Stenbolê bikeve pratîkê. Jina bi navê Halîme Kutlu jî got, Her roj bi dehan jin bi tundiya zilam re rû bi rû dimînin û têne kuştin. Cezayê mîna xelat didin kujeran. Divê jin xwe li ser piyan bigirin û xwe berhewceyî zilaman nekin. Yekane daxwaza me ev e ku cezayê kujeran neyê kêmkirin û bên cezakirin. Dilvîn Bor jî got, Jin li naverasta kolanan rastî êrişan tên, li pêş çavên zarokên xwe têne kuştin. Êdî em ditirsin. Divê demildest pêşiya vê rewşa qirêj û şermê bê girtin. Em dixwazin Peymana Stenbolê demildest bikeve pratîkê. Sînem Dûrmaz jî got, Kuştinê jinan yên li welêt êdî derketine asteke metirsînî. Kujerê jinan nayên girtin, yên têne girtin jî bi cezayekî piçûk tên cezakirin. Ez ditirsim, ji ber ku ewlehiya canê min nîne. Şaredariya Peyasê dê 10,000 şitlên darên fêkiyan belav bike. Meclisa Şaredariya Peyasê ya Amedê civîna xwe ya meha Mijdarê li dar xist. Di meclîsê de pêşniyar hate kirin ku li welatiyên gundan şitlên darên fêkiyan bên belavkirin. Ev pêşnûme hat qebûlkirin. Li gorî biryarê dê li 25 gundan bi giştî 10,000 şitlên darên gûz, mişmiş, hirmî, behîv, hilûlk, xoz, gilyaz, wîşne û sêvê bên belavkirin. Ji bo Ahmet Özer dê serî li AYM'ê bidin. Şaredarê Esenyurta Stenbolê sîhê Cotmehê de hate girtin û li şîna wî qeyûm hat tayînkirin. Parêzerê Özer Hasan Sinar dê li dijî girtina wî ji peywirê û girtina û girtinê serî li Dadgeha Destûra Bingehîn AYM'ê bide. Parêzer Sinar li pêşiya Edliyeya Stenbolê daxuyanî da û got, Miwekîlê wî ji ber îdayên razber û bêbingeh girtiye. Wan li dijî vê rewşê îtiraz kiribû û herî dereng di nava mehekê de serî li AYM'ê bidin. Li Dêra Zorê rê li ber êrişeke bombeyî hat girtin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de hate gotin, Dezgehê Ewlehiya Giştî agahî wergirt ku cismekî bi guman li ser riya giştî ya li bajarokê Mihemediyê yê Rojavayê Dêra Zorê ye. Li ser van agahiyan hêzên me dewriye dewriyeyek bi beşdariya pisporên mayînan û endamên ewlehiyê ava kir û berê xwe da ciyê bûyerê. Hêzan ji bo parastina tevgera trafîkê derdor dorpêç kir û rê girtin. Di encama lêkolînkirinê de diyar bû ku ew cîsim mayînek e. Giraniya mayînê 15 kîlogram a madeya TNT a teqemeniya dijwar e. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku mayîn hat bêbandorkirin bêyî ku zirar bigeje hêzên ewlehiyê û welatiyan. Di daxuyaniyê de hate bibîrxistin ku komên çete di vê hefteyê de bi du mayînan ereb erebeyên sivîlan teqandin, di encamê de şehîd û birîndar çênebûn. Hêzên Îranê çar welatiyên Kurd revandin û çarenûsa wan nediyar e. Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê bi daxuyaniyekê eşkere kir, pêncê mijdarê hêzek ji yên Îtlaata Îranê bêyî biryara dadgehê bi ser du gundên Deweznewî yên Sewlawa ya bajarê Sine ya Rojhilatê Kurdistanê de girtin. Hat gotin ku di endama ser encama serdegirtinê de çar welatî hatin revandin. Kesên hatine revandin Cefer Erdalanî 40, Muhammed Kerîmî 31, Hemîd Silahan Salih Nejad 27 û Sîna Esed Hekîmî 15 15 salî ne û navên û Îranê navên îtlaatê ya li Sinê û hevdîtina li gel parêzer û malbat jî qedexe kirine. Hat diyarkirin ku heta niha derbarê rewşa çar welatiyên Kurd de ti agahiyek nayê zanîn. Artêşa Rûsyayê di sê mehên dawî de herî zêde êrîşên hewayî li ser Ukraynayê pêk anî. Serokkomar Zelenskî diyar kir ku artêşa Rûsyayê bi 120 moşekan û û 90 balafirên bê mirov êrişî binesaziya enerjiya Ukraynayê kir. Di encama êrişa balafirên bê mirov ên li Mos Mikolovê de û Odessayê û de çar kesan jiyana xwe ji dest dan, du jê zarok, şeş kes jî birîndar bûn. Li navenda dîrokî ya Kîevê agir bi banê avayiyeke nişteciyan ya pênc qatî ket. Di êrişan de santrala termîkê ya ku ji aliyê şîrketa taybet a enerjiya DTEKê ve tê xebitandin xisarek mezin dît. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.